Hawar Dembaş gelek spas. Li nava siyaseta Tirkiye sê babetên sereke hene, sê mijar hene, manşet jî li ser wan in. Hem Serokkomarê Tirkiye, hem Serokwezîrê Tirkiye, hem jî wezîrên din ên Tirkiye li ser van sê babetan gotarên xwe pêşkêş kirin. Her wiha nirx û nîqaşên Enqere li ser van sê babete ne. Li Stenbolê jî medyaya Tirkiye jî ji ber ku navenda wê li Stenbolê ye, li ser van sê babetan nûçeyên xwe, manşetê xwe danîne. Hem li ser laperên rojnameyan hem jî li ser ekranên televîzyonan mijarên ku herî zêde têne nîqaşkirin û guftugokirin ew her sê mijar in. Çi ne ev? Xesandin di rojeva Tirkiyeyê de ye. Ji ber ku demên di dawîn de li Tirkiye li gelek bajaran destdirêjî, destavêjî û îstîsmara li ser zarokan zêde bûye, Ew mijar hate li civîna dawîn ya Lijneya Wezîran. Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan jî di gotara xwe ya dawîn de amaje bi vê yekê kir. Li ser van geşedanan jî biryar hate girtin ku bi beşdariya şeş wezaretan pengaveke nû bê destpêkirin li hemberî vê mijarê. Herwiha di vê çerçoveyê de jî xesandina îstîsmarkaran yan jî xesandina ku ew kesê destê xwe dirêjî zarokan dikin di rojeva Tirkiyê de ye. Mijareke din jî tifaqa akp û MHP ku êdî bi navê Tifaqa Cumhur tê bi nav kirin, ji bo hilbijartinên 2019 an akp û MHP gihîştin hemahengiyekê, pêşnûmeyek pêşkêşî parlamentoyê kirin, êdî li Tirkiyê dewra tifaqa, serdema tifaqan dest pê dike. Mijara din jî helbet operasyona li hemberî Efrînê ye, êrîşa li ser Efrînê berdewam dike di roja xwe ya 34an de ye îro. Herwiha Piştî ku artêşa Sûrî berê xwe da navenda Efrînê li Tirkiyeyê jî mijar di asteke din de tê nirxandin û gotûbêjkirin. Di heman demê de hêzên taybet ên polîs û leşkerên Tirkiyeyê jî ber bi Efrînê ve hatine şandin. Kî ne ew hêzana? Di dema mijara xendeqan de ku li Bakurê Kurdistanê gelek bajar hatibûn rûxandin, ew hêzên taybet ku bi navê Puh û Juh têne naskirin, ber bi Efrînê ve hatin şandin. Em ê hema bi mijara Efrînê dest pê bikin. Manşetên ku li ser êrîşa têkildarî êrîşa Efrînê hatine avêtin çi ne? Em ê li wan binêrin. Rojnameya Sabah dibêje Mehmetçîk hat Efrîn dilaram bû. Di vir de mebest çi ye? Li gorî vê rojnameyê gundiyên Efrînê yan jî gundiyên ku li derdora Efrînê ew gund hatine dorpêç kontrolkirin ji aliyê Tirkiyeyê ve Gundiyên wê derê dua dikin ji leşkerên Tirkiyê re ji ber ku ew çûne li gorî vê rojnameyê ew gundî ji bin zilma PKK PYD'ê derxistine û birinên wan jî dipêçe. Rojname wiha dibêje amaje bêhtir di lapêra xwe yekemîn de bi operasyona Efrînê kiriye. Mijareke din pêwendiyên Tirkiye û rejîmê ne, rejîma Sûriyê ne ku ew jî li nava Tirkiye weke mijara duyemîn tê nirxandin. Di demên dawîn de hate ragihandin ku Tirkiye bi avayekî de facto yani rasterast ne siyasetmedar bes bi saya saziyên îstîxbaratê pêwendî li gel rejîmê tê danîn. Rojname Yenî Bîrlîk ew aniye ser manşeta xwe dibêje temasa MÎT û muhaberatê. Berdevkê Serokkomariya Tirkiyê Îbrahîm Kalin ragihand ku di demên rewşên awarte de saziyên îstîxbarî ên Tirkiyê dibe ku pêwendiyan li ger li gel Şamê deyînin. Xuya ye temasan dest pê kiriye demeke dirêj e qala vê yekê dihate kirin. Ew yek aniye ser manşeta xwe rojname Yeni Birlik. Rojnameya Aydınlık jî ew aniye ser manşeta xwe dîsa ew mijar. Ev rojname bêhtir li ser vê mijarê radewestiya. Derdora Doğu Perinçek vê rojnameyê derdixin. Ewana her tim dibêjin lazim e Tirkiye li gel Beşar Esad pêwendiyan deyîne. Di manşetê de dibêje derî vedibe. Berdevkê Serokkomarê Tirkiyê Îbrahîm Kalin li ser temasên ku bi rêveberiya Şamê re têne birêvebirin gotar pêşkêş kir, piştrast kir ku saziyên îstîxbarî li gel hev pêwendî danîne. Rojnameya Akşamê dibêje sed û hezar puh ji bo ku Cindirêsê kontrol bikin ketine rê. Ew puh hêzên taybet ên polîs e yanî tîmên taybet in ku ji polîsên taybet têne. Rojname dibêje 1100 ji wana ber bi Efrînê ve hatine veguhestin. Di nûçeya xwe de jî dibêje di dema xendeqan de ku wan hêzeke roleke girîng li xwe girtibûn berev bi Efrînê ve têne şandin 1100. Kes ji wana ber bi Cindirêsê ve hatine birêkirin. Rojnameyê Güneşê jî dibêje kêlî bi kêlî ber bi daviyê ve. Li gorî vê rojnameyê operasyona Çiqirê Zeytûnê bi serkeftin berdewam dike. Her wiha weke pêngava duyemîn jî juh û puh yanî ew tîmên taybet ji bo ku Efrînê jî paqij bikin berev bi Reco û Cindirêsê ve hatine şandin. Dibêje operasyona li hemberî navenda Efrînê jî li ber deriyê dibe ku di kateke nêzik de dest pê bike. Rojnameyê Takvîm dibêje Kulma Osmaniyan belavanayê kir. Mehmet Çix li Efrînê kulma Osmaniyan li PKK-PYD'ê de li gorî vê 430 endamên wan rêxistinan ên ku ji welatên Ewropî hatine piştî ku kulma Osmaniyan ji PKK-PYD'ê kat wana bêyî ku li paş xwe binêrin dest pê kir ku ji wir birevin rojnameya Takvîmê wiha dibêje. Rojnameya Orta Doğu dibêje çember teng dibe Arteşa Tirkiye û Arteşa Azad a Sûrî li derdora Efrînê pêşveçûna xwe berdewam dike. Li sînorê Minbicê jî tilî li ser tilîkêşê ne, rojnameya Orta Doğu wiha dibêje. Rojnameya Özgürlükçü Demokrasî jî li ser operasyona Efrînê rawestiye ye, dibêje lîstika nû berxwedan ava dike. Li Efrînê berxwedana xelkan, berxwedana gelan, Hesabên bloka MHP û AKP'ê ku digotin wê operasyon di sê saetan de bi ser bikeve serobinî kir. Desthilata Tirkiye tevî ku înkar jî dike hêzên hikûmeta Sûriye li sînorê Efrînê ji bo parastina Efrîn û sînorên Efrînê bi peymaneke li gel YPG'ê cihê xwe girtiye rojnameya Özgürlükçü Demokrasî wiha dibêje, Mîlat jî dibêje daketin qadan wêneyê tîmekî taybet bi kar aniye, ew jî amaje bi wan tîmên taybet dike da ku berev bi Efrînê ve hatine şandin. Rojnameya Milliyet dibêje em ê tankên bê ajokar jî çêbikin. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan di gotara xwe ya dawîn de amaje bi vê yekê kiribû gotibû em ê dest pê bikin ku em tankên bê ajokar ajokar jî çêbikin. Ew aniye ser manşeta xwe. Rojnameya Habertürkê jî heman mijar aniye ser manşeta xwe. Ew jî dibêje hedefa nû Tankên bê ajokar. Mijara duyemîn tifaqa AKP û MHP'ê me behsa wî jî kiribû. AKP û MHP gehiştine hemahengiyekê di navbeyna her duyan de êdî ji bo hilbijartinên 2019an tifaqek pêk hatiye. Hemahengî li ser peymaneke 26 madeyan hatibû kirin. Ew made weke pêşnûmeyekê ji bo parlamenê jî hatin şandin. Biryara dawî wê parlamen bide. Lê êdî akp û MHP dikarin di bin di lîsteyeke de bi lîsteyekê beşdarî hilbijartinan bibin. Rojnameya Posta ew kiriye manşeta xwe dibêje hêza tifaqê. AK Partî û MHP'yê tifaqa hilbijartinan bi peymanekê pêk anîn. Li gorî wê teklîfa ku hatiye amadekirin ew partiyên ku nikaribin benda 10% derbas bikin jî eger di nava wê tifaqê de cih bigirin Ew ê li parlamenoyê jî cihê xwe bigirin. Li Tirkiyeyê êdî serdemeke nû dest pê dike ku partiyên ku beşdarî hilbijartinan bibin, beriya ku beşdarî hilbijartinan bibin di nava xwe de peyma tifaqan çêdikin û bi wî avayî bi lîsteyekê beşdarî hilbijartinan dibin. Rojnameyê Star dibêje di sedsaliyê de Tirkiyeya nû. Serokkomar Erdogan got di sedsaliya damezrandina komarê de perspektîfeke nû em çêdikin da ku Tirkiye pêşengî û serkirdetiya dinyayê bike. Erdogan gotiye ên ku plana dahatûya xwe nekin Ew ê bibin perçeyek ji planên xelkê. Wiha gotiye Erdogan, Rojnameya Watan jî dîsa li ser vê tifaqê rawestiye, ew jî dibêje serdema tifaqê. AK Partî û MHP'yê teklîfa tifaqê ji bo parlamentoyê şandin. Li gorî vê partiyên ku nikaribin ji bendavê derbas bibin jî eger di nava tifaqê de bin ew ê bikaribin di parlamentoyê kevin. Rojnameya Diriliş Postası jî li ser wê mijarê rawestiyaye. Bir gün rojnameya bir gün dibêje teklîfa 26 maddeyan ji bo rejîmeke takekesî tifaq bûye avayî bi nav kiriye. Me got xesandin çend rojnameyan jî ew kirine manşet. Manşeta xwe rojnameya Hürriyet dibêje weke bavekî ez ketim dehşetê. Wezîrê Dadê wiha gotiye, Ji ber ku beriya çend rojan li bajarê Edeneyê zarokek sê salî rastî tecawizê hatibû, destdirêjiyê hatibû li ser vê yekê li Tirkiyeyê jî bertekên tund dest pê kirine. Çend rojnameyan jî ew kirine manşeta xwe ku yek ji wan jî rojnameya Karar e. Ew mijar jî li Tirkiye weke babeta seyemîn û girîng tê nirxandin em bêjin ji Stenbolê ew qes û dem baş hawar. Jî baş be destê te xweş be. Rawîn ji Stenbolê rojeva rojnameyên Tirkiyê ji me re şopand.